Belê temaşevan hêja niha jî ez ê berê xwe bidim Rojavayê Kurdistanê li cem mêvanê xwe Mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Beşar dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Dawîn agahî û zanyarî li ser revandiyên ku vê dawiyê hatine revandin çi ye? Çarenivîsa wan çi ye gelo? Wela silav û rêz ji we re û spas ji we re û ji karmendê we re. Di baweriya min de hetanî îro ew çare tişta hatiye elan kirin, tişta hatiye gotin hîn ew e. Tu tişt nehatiye guhertin, bi nisbetî her yekî ji wanê hatine revandin, hatine îxtîtafkirin û binçav bûne. Hetanî îro çarenivîsa wan bi zelalî xuya nebûyî lê tenê di tiştna de, di cîna de diserivînin, esbabna dibêjin. Ew esbab jî bi rastî esbabnî ne ne mewdûî ne, esbabnî ne rewa ne, esbabnî bê mane ne. Di baweriya min de girtina van kesana resail in ji me re, resail in bêtirî kirin û yanî evana wek hineka dikin bi me re. Wek kes nadikin bi me re cîhetê siyasî din dikin bi me re em doza em doza her heşt însanê xwe yê ew ê bi çav dikin. Wî wextî de ew hinekî din dibin ji wan bi wan mijûl bibin em vanê din ji bîr bikin. Ez bêjim ev ê ye karekî gelekî dûrî dûrî meseleyê însanî heta Berî qanûnî û berî berî karê ji bo em bi hev re dikin ez dibêjim ev ê ya kar nî ne rewan e ev kar ni dibin ji bona bi rastî jî erqelê çêkin ji bona ew karê hevbeş ji bona diyalogê ji bona nizamçê ev resail in ji me re ji alîkî dibêjin em nakin yanî bi van resailê xwe dibêjin em vî karî bi wer nakin ji alîkî din jî Carîkî din jî doz dikin, kesê xwe, zilamê xwe diherikînin, dibêjin doza doza guftûgoyê bikin, doza hîwar û mufawedata bikin. Ez bawer im evane resail in ji me re çi belê. Baş. Mamoste Beşar we derbarê Her şeş revandiyên vê dawiyê hatine revandin yên endamên PDKS'ê we du name ji David Brownstein û Mazlûm Kobanê re şandibûn. Duh agahî ji me re hatin ku heta niha bersiv ji we re nehatine. Îro tu bersiv ji Mazlûm Kobanê û David Brownstein derbarê revandiyan de hatin ji we re? Ez bawer dikim heta îro nehatine û ez bêm ez bawer nakim jî tu tu yanî Emêrkan Emêrkan ev tiştekî dijî dijî sozê gidanê û teedatê gikirinê ji ber wan destê xwe sînga xwest ku ev ev kiryarê han nema dibin û hûn ê ji kar û barê xwe berdewam bikin û ez bêjim jî belkî Heta Berêz Mazlûm jî belkî muhrec e di vê meseleyê de. Ez dibêjim belkî tiştine dibin zêdetirî îrada wî jî, tiştine dibin zêdetirî taqeta wî jî. Nek ez ji wî re diberrînim. Li gor melûmatê hevala li ser wî ku ev yekrêzî, yek helwestê û ev yek kar, ev îlaxirî tiştî wiha tê gotin. Lê hetanî îro jî, hetanî îro ez dibêjim tu ba tu bersiv ne ji wî ne ji wan tu bersiv nehatine. Û em bi hêvînê li cem bisekinin, em bi hêvînê li cem bisekinin, li cem va mesela ev kiryarê hana, ev kiryarê xerab xidmeta kê dikin em ji wan dipirsin. Di vî zerfê hana de ew îro îro 80 yanî heştaxê xwe bela dikin, doza îtîrafê dikin bi îdara xwe, doza îtîrafê dikin bi karê xwe, doza bi vî rengê hana wê xelkê xelkê tenişta wan bigire, bi vî rengê hana xelkê îtîrafê bi wan bike. Wextê xelkê digirin, wextê xelkê êskence dikin, wextê xelkê dikujin, ew ê bi vî rengî ew ê yanî ev heştaq û û berî wê va kara dikin û dûrî vê jî bela dikin. Ez dibêjim heger ew tesîs dikin ji halake ji halake îstibdadî nuh re, diktatorî nuh re, qem'î nuh re ew baweriya bera baweriya me wan tev dihebe tu îtîrafê nabin. Lê wextê tesîs kiribana ji halak demokratî re, Tesîs kiribana ji hala nuh re, tesîs kiribana ji hala wekhevî re, tesîs kiribana heta welew ew ew desthilat din tesîs kiribana ji muaredat durist re, muraqeba wan kiribana, karekî nuh li gor esr, li gor merhelê, li gor qonaxê karê kiribana, ez dibêjim belkî ew ê ew ê wextê ev heştaxa xwe jî bela bikira wê mumkin e munasib ba. Lê vî rengê hana ez dibêjim ew ev karê gidikin Dijî xwe dikin û mere li vê ecê mayî dimîne. Yan hinek ji wan re dibêjin ji bona wan bifeşilînin, ya hinek wan tewcîh dikin ji bo wan têxin şaştî û xeletiye, ya jî ew va mesele xweşik tê nagên, yan jî kabine bêberên bo wan tev dilxwî yê, dibêjin bera muraceakê ji xwe re bikin, bera tiştekî ji xwe re bikin, bera zû hevalê me berdin. Zû hevalê me berdin ne dereng ew ê ev mesele wê mestir bibe, wê li ser serê wan mestir bibe, ne li cem me. Ne em ê ne em ne em ê tehdîdê li wan bikin, ne em tehdîda li wan dikin. Alem heye, cîhan heye, dinya heye, xelk xel dibînin, xel diraqibînin, xel dixwînin, xel dibihîzin. Kar her karek di cihekî de îro enternet heye, her karek di cihekî dibe alem giş dibihîze, dinya tev dibihîze. Bira li cem meselê xwe bi bi mewdûiyet li cem bisekirin, bira xizmeta xwe bikin berî a xelkê bikin. Heger xizmeta wan di vî hawî de ye ez dibêjim belkî wê berê wan ê li ne tiştekî di xizmeta miletê me de û di xizmeta qediya me de. Belê. Mamoste Beşar, te behsa kiryar û binpêkirinên PYD û eşkencedana wan ji endamên em bêjin ENKS û PDKS'ê re. Di derbarê tawana Şehîd Emîn Îse de gelo çi pêşhate hene? Wala li cem me ev melef nehatiye girtin. Axir car ji me re resail di nav me wan de hebûn bê pêla dawî. Axir axir rîsale ji me re şandine tiştekî tiştekî nuh negotine. Temesikim meselê xwe yê ewil tiştê xwe yê ewil li gor beyana wan yê ewil gi derket. Tenê du tişt gotine ê me me îhtîrama we kir em hatin eza. We refd kir eno em îade teşrîh cüsse çêkin. Dûrî wextêk me di beyana xwe de îlan kir me got em îade teşrîh cüsse re ne. Divê we refd kir ku hûn mezlûm bibînin. Me me mezlûm me refd da dîtina mezlûm nekiriye. Em li ser jî muxtelif bûn. Me ev tiştane tev de em ji wan re dibêjin. Li pêşiya me hinek tişt hene. Ez bawer im nêzîk wê beyanek me hebe. Ew beyana me bi car jî bi navê malbatê ew beyana me em ê wê bela bikin, em ê ji we jî re bişînin, em ê ji Rûdaw re jî bişînin, em ê ji 24 jî bişînin, em ê ji qenewatê elemê gelek kar bişînin ew beyana me em ê bi zelalî li ser bisekin em sededê hazirkirina beyanekê. Belê. Mamoste piştî tawana Ev doz Belê kerem ev doz ji alî me dê ev melef nehatî tewandin. Ev melef cem me ji inha nebûye ev melef nehatî tewandin em ê bimînin li dû çi bi me re derkevin. Belê. Baş e mamoste Beşar. Piştî tawana Şehîd Emîn Îse çi metirsî li ser çarenivîsa revandiyên Kurd, rojnamevan, çalakvan, endamên PDKS ENKS yên di zîndanên PYD de çêdike? Çi metirsî li ser jiyana wan çêdike? Baweriya min metirsî heye. Baweriya min de metirsî heye li gor melûmatêk derdikevin bi şeklekî fermî me nebîstî gor melûmatê derdikevin îtîhamatê ji wan re hene ew îtîhamat metirsiyê çê dikin. Dibêje qenata Arkê qenatek Tirkî ye û ev Berzan Hisên murasilê wê filan nizam çi teatiyê pê dike bi mana ji alîkî din de jî Ser ser Îzzeddîn tiştî nexweş tê gotin. Ew melûmatê diqeribin ha em nizanin. Em nizanin ev melûmatane yanî ne fermî derdikevin. Ev melûmatane li gor em ser înternetê tişta em dibihîzin. Wextê bi ra jî ev tu hem ji wan re muweceh bê baweriya te hebe em xeliqin li ser wan yanî. Belê. Piştî ev qas binpêkirin û revandin, eşkencedana bi di zîndanan de gelo hêvî hene ku careke din dîsa danûstandin dest pê bikin mamoste Beşar? Danûstandin ez dibêjim evane ev resailane heger kesê wan ê li dor wan xweşik va resaila zanibin bixwînin ew ê zanibin ku wê netîce çi be. Ême em belkî gelkî nikar nizanin resaila bişînin Lê em elel eqel zanin resala xweşik bixwînin. Wextê wextê doz dibe û em nêzîk û em cihûd û mesaî hene ji bona ev yekrêzî ev yekhelwestî kar ji bo wê bê mufawada berdewam be. Di wî wextî de dibe dêrek ew her li wan kesê me yî berê pirsin ew de kesê me pêşî doza wan kir hîn bine hinekî din lê zêde bikin û bêtir î carê zehmetiya li pêşiya wê çêkin ez dibêjim Yanî ji alî ji alî xwe de ew resaila dişînin bi nekirinê û di ber re jî kesa diherikên ji bona ji bona ka werin em bi hev dur bikin. Em dibêjin Raîl Emerîkî bêtir vê vî tiştî zane û bêtir di sûret de yê û gerek Berêz Mezlûm jî zanibe, gerek Berêz Mezlûm jî vî sûretî de bê. Ez dibêjim gerek muracea vê meseleyê bikin bê tê dilê wan û mufawada hebe bi cidiyet ser bisekinin karin vê meseleyê Bi rastî çareserîkê jêr bî ji bona di mufawedat berdewam bibe û ez dibêjim. Car dî mimkin e têxin stûyê me sekina mufawedata. Em bi tehedî dibêjin gi meclisê di cîkî tenê digotibe em ne bi yekrêziyê re ne, em ne bi yekhelwestê re ne ya karê xwe nekî. Bera hicetekê tenê ji alî meclisê ji me re derxînin gi ino meclisê meclis naxwaze yekrêzî û yekhelwestê bike. Em hicetekê tenê ji wan dixwazin. Kekê me evane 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 du qolik lê dixînin. Li alîk derbekê li nal dixin yek li bizmar dixin. Carkê divê werin yekrêziyê carkê ji van kiryara dikin yanî em nakin ev resail in eşkere ki divên em nakin. Gelek spas ji bo mamosta Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.